Belê em ê her li ser devera Çiyayê Kurdan li Laziqiyê em ê bisekinin. Yekser diçim cem mêvanê xwe Birêz Elî Kolo çalakvane ji Almanya tevlê me dibe. Birêz Elî hevdema te baş be. Em ê hindekî behsa devera Çiyayê Kurdan bikin li Laziqiyê hejmara Kurdan li wê derê çi qasê ye, rewş li wê derê çawa ye. Hin pirsyarên din jî ez ê ji te bikim sebaretî devera Çiyayê Kurdan. Yanî niha wekû niha di raporta me jî dihat ji xwe Welat TV kamîreya me seredana çiyaya çiyayê yan jî devera çiyayê Kurdan kir li Laziqiyê rewş li wê derê jî nêzîk ve şopand. Li gorî zanyariyên ber destê te xelk piştî helwişîna rejîma Esed vedigerin deverên xwe, xelkên ku li wê derê dimînin vedigerin cîwarên xwe? Dem baş ji te re Welat TV û temaşevanê we re jî. Belê ji bo vegerê pir kêm îro ez bi wan re axivîm berî demjimêr û nîvekê çi li beşê Laziqiyê xwe ew li gorî gumana wan serê sedî tenê vedigere. Lê bi giştî çiyayê Kurdan yan Cebel El Ekrad ê ku dirêj dibe em dixwazin vê awî nas bikin Cebel El Ekrad ser sê parêzgeha dirêj dibe, Laziqiye, Hema, Idlib, bi giştî digihê belkî 10% pir pir de dibe 10%. Lê li devera li beşê Laziqiyê pir kêm e. Ew jî egerê wê hene, sebeba wê hene bixwazin a nas bêjim ya piştî a nas bêjim. 2% ji bo çi? Ji bo gund bajarokê wan hemû hatine rûxandin, hîn binbe di erdê de hene, Ta ku bîrê avê hatine xetmandin jî ti pêdiviyê jiyanê li cem wan nemaye. Weke du nimûna ez ê bêjim, yek ji wan ez pêwendî pê kir ku xalê me aniha çûyê ji bo belkî xaniya xwe ava bike şikeftekê de yî. Mirov û di şikeftê de be. Yê din îro ê ku ez pê re peyivîm, min telefûnî wî kir li ser WhatsAppê, ji min got min hinek blok çêkirine û dora wê çadir Û text me danîne, ka go Xwedê me ji min go av, av hûn dibên bîrê me xetimîn te avê ji ku tîne. Go ew kanî hene tî cobarê go ji çiya tên, go ez her carê bîdonê xwe ji wê avê dadigirim. Mixabin gelek zor e. Û go hûn bixwazin jî min deng ji wan xwest wek 40 kêlîkî, 40 sanî deng ji min şandine bixwazin lê gudarî bikin, ez ê bihêlim hûn gudarî bikin. Baş e birêz dûra eger mecal hebe eger tu ji me re bişîne. Dixwazim vê yekê jî bizanim ji xwe te got têkiliyên te peywendiyên te bi xelkê deverê re heye. Dixwazim vê yekê jî bizanibim li gorî raporta me xelkê devera çiyayê Kurdan şanaziyê bi kurdayetiya xwe dikin. Bi netewa xwe ya kurdî dikin lê bi kurdî nizanin biaxivin. Yanî tu kes nizane bi zimanê kurdî biaxive bi tenê bi zimanê erebî diaxivin. Xelkên deverê? Belê, ez bêjim ji sed salî jî zimanê xwe wenda kirine, bi yekcar zimanê xwe wenda kirine. Tenê ê ku hatine Başûrê Kurdistanê fêrî zimanê kurdî bûne. Ev beşê Laziqiyê hûn dibêjin ne? Belê. Ji ber ku cudahî heye di nav beşê Laziqiyê û Hema û Çi cudahî heye birêz? Cudahî di ku derê de ye? Belê. Li deverên deverên Hema gundnî me hene ji xwe gundî kurdî nimûne Sawa û beşek beşek baş jî ji Cirêcis gundê Cirêcis bi kurdî dipeyivin wek min û te. Li Pira Şixûr Pira Şixûr ew di beş in. Beşê rojava heye wek bi erebî jê dibên Cisr yanî Rîf Cisr Şixûr el Xerbî yê rojava. Ew bi dama heye 10 gundê wê hemû kurd in bi dama jî no 15 20 hezar kes in. Lê ê rojhilat ê rojhilat Tekane êdî bûne zimanê kurdî fêr dibin. Lê sawa li Hema bi kurdî wek min û te diaxivin ji kevn de û zimanê xwe wenda nekir. Beşek Cirêciz jî lê çiyayê kurdan beşê Laziqiyê ziman wenda kirine ji sed salî. Baş yanî hejmara gundên kurdan li wê derê te got li ser dirêjahiya sê parêzgehan e. Çend gund in birêz Elî? Ta niha mixabin, ta niha tevî sê sal ez pêwendiya bi wan re dikim û dan û stenina dikin tenê min karîbû 79 gund, bajarok û bajar dokument kiribaya. Tenê, tenê wilo. Lê bi qasî wan, qasî vana û bêtir hîn hene ez hîn dixebitim ku ez wan jî dokument bikim. Yanî ez ez nikarim û kes nikaribe jî. Yanî bi belge heta niha 79 gundên Kurdan li devera çiyayê Kurdan heye li her sê parêzgehan. Li sê Belê. Min yanî gund, bajarok, bajar. Belê. Baş birêz Elî, ez dixwazim em bên behsa amaran bikin. Yani gorî amarên ber destê te hejmara Kurdan bi giştî çi qas heye? Serjimêr? Yanî jimara Kurdan li çiyayê Kurdan? Hejmara xelkê. Ew jî ew jî belê tu tu xwe şik zanê got ti serjimêr tune ji Kurdê me yê Kurdî dipeyivin û Kurdê me yê bi Erebî jî dipeyivin. Li seranserî Sûrî. Yanî kes nikare ji te re bêje em em bêjin çiyayê Kurdan 350 hezar e ez ê bêm hindik e. Ez ê bêjim hindik e. Got em Hemayê, bajarê Hemayê û bajarê Idlibê û Harim û Cebel Sem'an jî tu deyne nav wan, yanî melyon derbas dikin, melyon, melyon û nîvekê derbas dikin. Kes şaş ji me li ber nekeve, kes şaş li ber nekeve, min gotî tev bajarê Hema û tev Idlib û derdora Idlib hemû. Baş, birêz ez dixwazim vê yekê bizanibim. Ji xwe piştî ku hikûmeta Sûriyê ya nû hat ser desthilatê gelek pirsgirêk derketin bi taybetî li ber ava Sûriyê her wiha li cem Durzînşînan. Niha metirsî heye sebaretî gundên Kurdan li wê deverê? Bi taybetî piştî hatina hikûmeta Sûrî. Li Laziqiyê li Laziqiyê ta vê kêlîkê na. Çima? Ji ber ku pir pir ji xortên menî Kurd ê çiyayê Kurdan yan Cebel el Ekrad beşê Laziqiyê bi xwe ji berê de bi vê bi van kesa re bûn û ta niha jî bi wan re ne. Yanî tu metirsî li ser gundên Kurdan tune yî. Belê. Ez ez tişkî bêjim dixwazim bêjim mixabin em bêjin gundê Kurdî beşê Laziqiyê gund nemane. Gund nemane. Sedem? Hatin rûxandin. Bi carekê bi carekê hatin rûxandin. Ji aliyê kê? Ana xortek Ji aliyê kê ve hatî rûxandin? Aliyê rejîmê rejîma Esed rejîma Esed wek nimûne ez ji we re bêjim bajarokê Selma yan bajarê Selma ê torîzmê her kes ji we nas dike. Çi ji min re gotin got Selma got naskirî bû got firokê Rûsî ya ê rejîmê derkevin herin li Helebê xin ji Helebê vegerin divê li Selma xin. Yanî li çûnê gol me dixistin li vegerê gol me dixistin. Û Selma her kes ê ku zane ew ji xwe bajarokeke torîzmê yê, hejmara yê 10-15 hezar û di havînê de dibû du qat li vê jimarê hingî wilo xweş e lê mixabin Baş xelkên wî gundî berê xwe dan kwî derê birêz Elî? Tu dibêjî bi temamî hatine rûxandin. Çûn kwî derê? Belê belê. Gundê wan bi temamî hatin rûxandin. Nizanim Selma kanî çiqas tê mayê ji xwe ew zanin Xwedê zane berê xwe bi ku ve kirine. Ji em bêjin sedî belkî 50 jî di kampa de ne mixabin li ser sînor, sînorê Tirkî li ku li parêzgeha Idlibê û li ser sînorê Tirkî li kampa de ne. Yanî ez bêjim kampek ji wan 12,500 ta 13,000 mirovên Kurd ê beşê Laziqiyê Cebel Ekrad ya Çiyayê Kurdan ew li wir in, hîn daneketin hîn di kampa de ne û gelek kampenî din jî hene li Idlib hîn Kurdê me tê de ne. Yê din ê ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkî ne, hinek kêm ji wan derketine Ewropa û hin jî ji wan hene Libnan û ez bêjim çendak jî çûne hatine welatê me Başûrê Kurdistanê. Belê zor spas ji bo mêvanê me Elî Kolo rojnamevan yan jî çalakvan ji Elmanya tu li gel me bû te ev zanyarî da me zor spas birêz Elî. Ax. Ser çava gelek bixêr.